Çekdarên biyanî ên ku niha li Sûrî ne bûne mijara gengeşe û rageşiyê. Li gor agahiyên hatine belavkirin vê gavê 6000 çekdarên biyanî ji gelek welatan ti ji Ozbekistanê bigire, ti ji Çînê bigire ku wekî Uygor tên naskirin, heta ti ji Tirkiyê bigire, ti ji Albanya bigire, çend welatên Ereb wekî Urdun, wekî Misrê ji gelek welatan li vê derê kom bûne û îro roj agahiya xeter ku nasnameyan werdigirin. Êdî nasnameyan ji hikûmeta îro werdigirin. Li gor agahiyên hatine belavkirin, rojane ji 30 heta 50 çekdarên biyanî nasnameya Sûriyê ji hikûmeta veguhêz a îro werdigirin. Bi tevî ku destê van çekdaran di gelek komkujiyên li Sûrî de hene, ti ji peravê bigire hetanî Swêdayê û îro roj ritbe jî di nava hikûmetê de wergirtine. Eger em vegerin dîroka wan, ev çekdarên biyanî li ser banga DAIŞ'ê derbasî Sûriyê bûne, helbet Tirkiyê ew derbasî hundirê Sûriyê kirine, çimkî belge li ser vê yekê hene. Berî niha hindek pasport ên DAIŞ'ê ketin destê Hêzên Sûriya Demokratîk ku mohra Tirkiyê li ser bû. Ango bi agahdarî û fermana hikûmeta Tirk ev çekdarên han bi tevahî li Sûriyê kom bûne. Ji ber vê çendê hişyarî tên dayîn ku eger ev çekdar werin bi nasnamekirin dê aloziyeke din li Sûriyê rû bide. Bi destpêkirina şerê navxweyî yê li Sûriyê re bi hezaran çeteyên biyanî di bin navê cîhadê de berê xwe dan Sûriyê. Van komên çete di bin gelek navan de xwe bi rêxistin kirin. Piraniya wan jî bi banga DAIŞ'ê li ser Tirkiyê re derbasî Sûriyê hatin kirin. Van çeteyan di pêvajoya şer de li dijî gelên Sûriyê gelek sûc û hovîtî pêk anîn. Piraniya van çeteyan ji herêma Uygur ya Çînê, ji herêma Çeçenîstanê ya Rûsyayê, ji Ozbekistanê, Tacikistanê, Albanyayê, ji Tirkiyê, ji welatên Ewropa û welatên Ereb in. Piştî hilweşîna rejîma Baas û hatina HTŞ'ê ya ser desthilatê, xeteriya van çeteyan hê jî dewam dike. Di van demên dawiyê de mijara nasnameya dayîna van çeteyan di rojevê de ye. Herî dawî eşkere bû ku du meh in ev çete nasnameyê werdigirin. Li gorî Çavdêriya Mafên Mirovan a Sûriyê rojane di navbera 30 û 50 kes tên bi nasnamekirin. Heta niha gelek çeteyan jî di nava hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de di asta paye bilind de hatine erkdarkirin. Ji wan pênc çeteyên ku rutbeyên bilind wergirtine ev in. Ebdulsemrî Siyaşarî bi navê xwe yê din Ebû Qutada El Elbanî ji Albanyayê ye. Ela Mihemed Ebdulbaqî ji Misirê ye. Ebdulezîz Dawid Xidabirdî ji Uygurê ye. Molan Terson Ebdulsemed û Ebdulsemed Yasîn Ehmed. Li aliyê din hate ragihandin ku Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz amadekariyên avakirina tugayên taybet ji bo çeteyên Uygurê dike. Bi avakirina Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê re hejmara çeteyên biyanî li tugayên leşkerî hatine belavkirin wiha ne. Partiya Îslamî ya Turkistanî 2500, Ensar El Tewhîd 200, Ecnad El Qoqaz 250, El Şîşan ango Ecnad El Şam 300.